Wîdad Hisên, ew rojnamevanê berî du rojan li parêzgeha Duhokê û di demê nîvro de li pêş çavên hêzên emnahî li parêzgeha Duhokê hatiye kuştin, bi amadebûna rojnamevan û çalakvanan li goristana Şaxkê hate veşartin û birayê rojnamevanî da xuyakirin ku li ser azadiya radberînê hatiye kuştin. Wedat evro ke nayê te naskirin. Liyaqeta Wedatî Duhokê nebû. Duhokê liyaqeta Wedatî nebû. Ho! Bikuşit Wedatî. Werî reş û şermizar dikem. Ez Wedatim. Ez Evro roj niyoz de şolkem. Bi dilo can were me bikuje wekî meseja te bo me hinartî. Te ez tehdîd kirî. Ji te natirsim min bikuje. Eve namirî, tu dê mirî. Eve ser lingêt xwe bi dengekê azad, serekê bi şeref, xwîneka pîroz, bi dengê gencêt hişyar çû binaxê. Tu dê ser çoka mirî. Ser çoka tu dê mirî. Bi rezalet tu dê mirî. Ev ji bîr naçît. Gelê hemî Kurdistanê bizanin. Duhok di vê rewşê de ye. Bo Wedata binalin. Wedat gelekin yê hey. Me Wedat zorê hey. Em hemî Wedatîn lêre. Wedat me yê hey. Bes bimrît reşkujî. Serê me bilind e bi xwîna wan, bi azadiya gişt Kurdistanê, bi şehîdêt me. Çalakvanên siyasî û mamostayên zankoyê jî dibêjin kuştina rojnamevan Wîdadî peyamek e bo rojnamevanên azad ku li devera Badînan bi azadane kar nekin. Welehî her çî peyamek bît ev e bo bo xelkê Dihokê, xelkê Dihokê û xelkê Kurdistanê ev e 600 sala berevaniye ji vê axê vî welatî dikin serdemê Osmaniya û Ebasiya û Emewiya û heta vê gavê jî ber hindê jî dengê azad li Kurdistanê çik nabin bêdeng nabin û her awayekî ji awayan her newekê terorê hebîtin li ser vî xelkî ev milete ne mecbûr e naçar niye axa xwe welatê xwe bi dest terorîsta ve berde. Û ev dîsa peyamek e ji bo xelkê Kurdistanê ku di nav wan de hindek kesê mişexor û tifeylî dijî vî miletî dijî vî welatî hene. Hind terorîst nava vî welatî vî miletî de hene. Ji ber hindê pêwîstiyeke hemû dezgayê emnî û hizbî û hikûmî evan destê terorîst nava gelê xwe de nava hizbê de nava hikmetê de nava deselata Dihokê û parêzgehê dît Kurdistanê de derbêxin. Na rojnamevan û çalakvanê siyasî li roja nîvro li Dihokê îşaretî det ku dengê azad bête kuştin û bête mirandin. Derveyê divêt qatekê yanî kiraseke reş ber vî xelkî bît û ev xelkê mirî bît û serê xwe neraket. Ji bo ye ve mesajeke dide vî xelkî. Ev xelkê lazim e hindekî xwe hişyar ket û ber xwe ve rast û berê xwe dide. Aya ev peyame bo çi ne? Bo çi ev însanê binê kuştinê? Sebebê wê çi ne? Çunkî ev e 2016 ye. Alem ewlemê û teknolojiya geşte derecet herê bilind na em vediyerîn nav xwe û xwe dikujîn. Bo xelkê Dihokê, bo azadîxwazê Dihokê, bo însanêt mirovdost Şehîd Wedat şehîdê azadiyê bû. Mirovek bû hemî mena hemî mena xwe. Ew ê hemî mena mirovayetiyê. Mirovayetî hemî di canê wî de û di peyvêt wî de kom bû. Ew ê canê pîrozê Wedadî kiriye armanc ew dijminêt mirovayetiyê ne. Ew dîmenêt li ser cesedê wî hatîne diyarkirinê temamen temamen desthilata ew li bin hatiye şehîdkirinê temamen wênêt wê naveroka wê pêşî çavê xelkê Badîna det. Ba em bizanîn xelkê Badînan xelkê Kurdistanê berxwedaneka mezin kiriye şehîdêt gelek mezin dayne. Lê evroke Desthilat hatiye tapûkirinê, desthilat hatiye qorixkirinê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Rojnamevan Wîdad Hisên ku yî berniyas bi Wîdad Duhokî peyamnêrê Roj News bû, li Roja Gencînên Cîhanê li parêzgeha Duhokê bi destekî nêdiyar hate tîrorkirin û tawan bar jî heta noke nehatiye dîtin û kesûkarên rojnamevanî jî dibêjin desthilata Duhokê berpirsyar e. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet. Duhok.